Vara Perxudres Podcast'te. Li masaya min hejmareka bar helbestê, kovareka şîran. Hûrik dixwînim çend rone. Hûrik dixwînim bes ne razî me ji xandina xwe, ne razî me ji kovarê. Çunku bi rêberiya şarên giregir ên wek Yehya Omerî, Rêzan Diljen, Miradê Miradan, Amerîkê Sedîqayê derdikeve kovar, lê ne gotineka gir heye di kovarê da, ne îdayeka mezin. Ne ser poetîkaya me ya vî zemanî tiştekî dibêje, ne jî berê me dide fikreka nû ya şîîran. Behsa rindî û xerabiya şîîrên di kovarê da nakim. Em dikarin bi saetan krîtîka şîîran bikin. Ew meseleyeka din e. Lê kovara bar helbestê bi vî halê xwe ji kovareka bi kalîte bêtir fanzîneka hewesliyên şîîran e ku pê çend gênc dixwazin têda şîîrên wan navên wan werin xanê. Bi van giregirên rêberiya vê kovara şîîran dikin, ez li bendê me ku bar helbest poetîkayekê raber bike. Rê li ber minaqeşeyên şîîrî veke û bi dosyayên dagirtî şîîrhezan şa bike. Şor misal, gerek kovar li pey keve bibîne ji şairan van deman kî kê dixwîne. Gerek behsa hinek şîîran bike ku di wexta xwe de nehatine xandin lê îro nû têne dîtin. Gerek ji lîteratûra dinê ya vî zemanî numûneyan bide. Gerek şairên nû derxe. Gerek lîsteyan çêke. Gerek bi heqberiyê hinek şîîran bide ber top û tîran, hinekan bifirîne erş û ezmanan. Gerek qala şîîrên di müzik û filman da bike. Gerek. Bar helbest gerek ji neşirkirina çend şîîran û tercümekirina çend şairan pirtir be. Bilindtir be bi min. Miradê Miradan di şîîreka xwe ya sala 2025 da gotiye min tu maç kir dinya sekinî. Dixwazim bibînim, dixwazim bixwînim wer kovareka şîîran ku ez jî pê bêjim min tu xandî dinya sekinî.